Dibe ku ji sir û seqema wê an jî ji ava wê be. Serhed warê dengbêjan e ku dengbêjên Serhedê wek qulingên zozanan û kewê ribat bi dengên bilind di sir û sermaya zivistanê de jî odeyên gundên ku di nav çiyayên asê de mane bi hezar salan e germ kirine. Bêguman bi hezar salan e di nav civaka Kurd de bi hezaran dengbêj hatine û çûne. Lê li Serhedê Evdalê Zeynikê bi serê xwe tradîsyona vê dawiyê ye ku bi sedsalan e dengbêjên Serhedê bi yadîgarên wî têhna dilên xwe û mêvanên xwe dişkênin. Gustîna li ber tilya li ber van qaşaya gelî gundî jî na nowdêna xwe bidê kawa min a kibar nazik nazilîn. Dengbêj Necmedîn jî yek ji wan e ku li gundê Aleceya Koprikoya Erzurumê debara xwe bi çend serî dewarên xwe dike. Lê jê re dengbêjî serdestê her tiştê ye. Bi dilekê şikestî şîretan li kurê xwe dike. Mamoste Karabêtê Xaço çi gotiye zanî Yusuf? Gotiye min 40 milyon Kurd ji kulama têr kir, 40 milyon Kurda ji bona yanê îdara dinyayê wana em têr nekirin. Em gava vî îşî nekin Xwedê em birçî bimînin. Li gund piştî her kesî karê xwe kir, niha dor dora civata kilaman e. Ew kilamên ku şahidhaliya evînên şikestî, serhildan û penaberiya Kurdan kirine. Emro Emro sibeya qîz bike gundê me meşan û aveyim Dera Ji avê ye, ji hewa xweş e ya dinê jî demekî Serhedî xwedî dengekî dengê bilindê xweş daye wan. Dengê dengbêjiya Serhedî bilind e. Gotinê wan jî yanê jê fehm tê kirinê ku mijûlgê wan û dengê wan pir tiştê baş tên gotinê. Em bênê mesela te got ki dengbêjê aliyê mesela Batmanê, aliyê Urfayê Mihemed Arifê Cizîrê. Keko di derheqa wî û dengbêjiya Serhediyê de ji me re wisa hebekî yanê xerîbî tê Tê gudarîkirinê. Ew bê qewlê, bê qerarê, tu dêna xwe bidê, gidiyê gelo vê sungê mal xerabê te goşt nê bedena min qetandî. Necmedîn bi gotin û tewrên xwe wek Şakiro distrê. Di dilê wî de hesret maye ku wî Şakiro ango bi navekî din Şakirê Bedîh nedîtiye lê ew li ber bandê Şakiro mezin bûye. Ez ji dixwazim yanê kulamê dengbêjiyê dinêna Yek heb, du heb kulam em jî bibêjin. Ez dikim nakim bî tur lê ez kulamê dengbêjê din na nikarim bêjim. Xêncî Ehmedê jî. Helbet kilam dor bi dor têne gotin di odeyên maqûlan de. Berê teyîb tune bû. Qasa televîzyon û îş û dezgê aha teknolojiya îro de heye berê tune bû. Dengbêjekî gava ku bihîst bîstana ku mesela hatiye vî gundê me, eva gund çi hebû ey git topa bata cemaetekî çar kolam jê dînemîş kira. Qîmetê wan ey wana daha zêde bû. Îro tu cêba kê mêze dikî dengê her kesî cêba wî de ye. Li ber soba daran dengbêj, çaya kirtleme û kilam. Li Serhedê kêfa mezin ev e. Wexta ku dawet çêdibûn bavê min ji mal derketa hefteyekî deh roj nediftilî malê. Diçû daweta. Dengbêjiya zivistanê jî şixul û karê önemlî tune. Ew eger çar dewar be çar pez bû alif dikirin topê ser hev dibûn cînar arkadaş dest pê dikirin dengbêjî pê de kulam digotin heval û cînar jî top dibûn kêlekê. Gelo vêsingê mar xerab ezê fenanê terê ta ust mîsal gelo vêsingê ji pêna ji gede lawikê xwe ra bê fenanê zêrê kî zêrê mamûdî di dêrisê gundana ji nav heval û girana ji xwe ra bê xwedî me me xwe daniv li me. Çanda dengbêjiyê li Serhedê wek hemû nirxên zargotina kurdî her diçe kêmtir û lawaztir dibe. Lê dewlet li serê dengbêjên Serhedê hîn jî ev çand nehatiye ber asta sekeratê û kilamên dengbêjên Serhedê havînê wek bayê zozanan û zivistanê wek çaya li ser soba daran di dilê xelkên Serhedê de hîn jî dikelije. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Koprîkoya Erziromê.